Egîdê Tirk û Gêsan go, Li ser hespê em pê nikanin. Wê egîdê me Tirk û Gêsan giyan bikujê. Eger em li vî nekine fen û dubaran û rast rast pêşîrê xwe bidinê em pê nikanin. Koseweyş go, Rawestin. Ez da kevmêkê. Ez wî va em e bi hev kevin û em e cengê bi hevdir ra bikin û ez e ji ber birivim. Wê ew jî radûmikê. Ez e wî li xirabeyî mişkan biqelibînim, wê hespê wî di qulemişkan werbê, wê ji ser hespê bikevê xarê belkî em li erdê lêxînin bikujin. Dibê wê çaxe Koseweys daketêkê û herdiyan pêsîrê xwe dane hevdi. Dibê hatine hevdi bi şûran dev bi şûrê wan de neman. Şûr çekirin. Hatine hevdi bi riman. Dibê qîtê riman li jor difiriyan. Li hevdi nedidîn çare û derman. Şîqînî bi dewrêj dikeve heval wenda kirine, bira wenda kirî dilî şewitî. Rim di dest wan de qut bûn neman. Hatine hevdi bi hewêzê çavkildayî. Hewêzî bi ser wan de radibin û datêne, datînine hevdi li tertîba gurzê Hemzeyî pêlewane li hevdi nabînine çare û mikûn û dermanan. Dibê wê çaxê Koseweys dizgîna hespê bada û riviya. Dibê dewrêş Hedban bada û rapê kir. Wexta Koseweys gihîşte bajarê Mêşkan xwe ji ser bada. Ê Hedbanî nêrî girgîn e. Li bayê bezê di bajarê mişkan wer bû. Di qule mişkan wer bû. Nigî Hedbên di kabê de şikest. Kete xarê. Dewrê ji ser firiya. Li ku kete xarê? Li hamberî toda Zehre Xatûnê xweyinga Eferê Gêzî. Wexta ku dewrêş kete xwarê dibê Tirkan hatnêkê. Wexta Tirkan hatnêkê, Zehrê xwe li ser todê çek kire ser dewrêş û bane Tirkan kir go, Va kete alî min dest jê berdin. Dibê Tirkan şora Zehrê negirtin. Di bin wê de dîsa lê xistin. Wê çaxê Zehrê bang kir, bane Efer kir go, Efer birawo dilî milyan e. Tirkan pê li rûyê gêsan kirin. Biça min vayê di bin min de tu wî ve bi hevdi re biran e. Li sirega çiyayê Şengalê we bi hevdi re kevir berdane erdê, hûn bûne bira. Vaya wek birakî min î ji dê û bavan e. Tu hîro nabînî tirkan di bin min de li dewrêj dixine. Dibê wê çaxê Efer bane Gêsan kir go, Gêsno ji Tirkan biqetin, Tirkan mêrine xayîn in, rûyê me şikênandin. Dibê li ser vê yekê ku Tirkan di bin zehrê de li dewrê şixistin, Tirkan û Gêsan ji hevdi qetiyan û li hamberî hevdi sekiniyan, dikin li hev dixin. Demerî baqil di nav wan de hene. Li hev kom bûn go em çira dikin li hev dixînin. Hevalê vî nemane, va jî li mirinê ye. Lê hema vana ne bê xwedî ne. 50,000 malî êzîdiyan heye, 32,000 malî milan heye. Dibe ku cenga me hîn dirêj bike, em niha ji hev di biqetin, wê me her du seriyan jî mînê hev bikin û dawiya me wînin. Hanî hatin sulheke xwe bi hevdi re danîn, Tirkan û Gêsan bi hev re dost bûn. Efer rabû dewrêş rakir û bir li ser gir danî. Deng bi dewrêş ket û got, Efer bravo! Hevalê min jî giyan kom bike. Wan wîne li dorê min bi hewş ke. Dibê hevalê wî jî gişkî li dorê kirine hewş. Efer li cem dewrê şûnişt. Serî xwe da ser dîz û çongê xwe. Bi ser da giriya û banê kir go, Dewrêş birawo dilê milyan e. Ger ku em daketine erdî berrî sebe xatirî te Di qursaxê min re derbas nebû êmegê cotan. Xew nekete çavan. Min xwe bi hezar belayî qetand ji koma cerd û bêregê tirk û gêsan seba xatirî we her du biran. Te wê çaxê bi min re got, Birawo, ez venagerime mal û xwediyan. Min carekê rakirî fîncana serbixwîn ji ser sinî û tebaxa zêran. Te dî? Hîro te wenda kir dîndara qîza paşayê milan, te wenda kir dîndara Sedûnê bira, te wenda kir koma hevalan gîşkiyan. Kanî bavê te yî kal koma hestiyan, kanî eyşa welê kukima li berî dîwaran. Dewrêş got, Bravo, Xwedê çi le'nî meriyan danî, wê were serî meriyan. Evdî Milhim li hêla odê rûniştî bê xew maye, her di qeyta her du kuran de maye. Eyşa Welê li hêla malê li gêdûgê xerbî rûniştî, wê jî xew neketî çavan e. Eyşê carekê balê xwe dayekê ku dengê kimê tê hat. Nas kir ku hespa Sêdûn e. Eyşê kire zilxit. Go, Evdî, mizgîna min li te, Sêdûn hat! Go, Ayşê Sadûn nat, nat, kimêt hat. Kimête bê siwar e û dengê kimêtê huznî siwarê xwe wenda kirî. Kimêt hat li gêdûga bayê xerbî sekinî. Ayş derket pêşî kimêtê, ew hembêz kir, destê xwe avête ser zîl, dî ku cilê Seadûn li ser piştê kimêtê ne. Dibê qîrînî bi Eyşê ket û pê re ji nav şerqiyan deng bi girî ket. Omer Axayê Şerqî wê êvarê hat li binaniya konê Evdoyê Şerqî peya bû. Rabûn wê êvarê berî xwe dane mala paşayê Milan, wan û ixtiyarê şerqiyan. Hatin peya bûn li binaniya konê wî. Xeber dane paşayê Milan ku Îsa jî hat gihîşt, sax vegeriya. Dibê bi ser da bû lîlîniya zilxitan, kurîniya hiropçiyan, dinya bû erdê eresatê, mexlûq tev rabû serî hêlan û piyan. Li binaniya konê paşeyê milan edûlê da zilxitan. Dibê ebîd û xulaman xwe gihandinê go, Îsa hat, li mirinê ye û dewrêşê evdî û hevalan gîşkiyan serê xwe dane diyarê qebrê axa kendal û gornan e. Omer Axayê Şerqî û Milhim hatine, koma şerqiyan dikin dakevne erdî berrî, belkî hilînin heyfa van siwaran. Dibê wê çaxê cerd û bêreg çêbû ji Milan û Şerqiyan, Evdî Milhim, Omer Axayê Şerqî û paşê Milan ketine pêşî, Berî xwe dane erdê berrî ser girê Uzunalçanê. Dibê wexta ku Efer li cem Dewrêş rûniştibû, serî xwe rakir go, Dewrêş, bravo, erdî berrî zengilê bi dumişqî. Gumegum di guhî min da tê. Ez li jor dinêrim, Derazê sor li ezmên dixewinine. Dûman xwe da vê qatê ezmanê heftane. Di guh min da tê xîmînî nigî nijdiyane. Bravo a ku ez zanim banga te tê. De bi xatirê te. Efer giriya û deşe dewrêş kir. Dibê wê çaxê dewrêş bang kir got, Efer! Tu zanî vayê ku têne gîh, qerezdarê min û Edûlê ne û Edûl jî bi wan re. Vegere û li serî min bi cih ke şara kêser rewanî agala ewêrî xar ke û bavê çatê biriyan. Tu çapê zirxan li ser pêşîrê min bi hev dixîne. Li min ke eva dirûziyan û şerwelê qeremdîlî kêlekê min bide şikêrê. Bira nên min di vî halî xirab de nebînin. Dibê wê çaxê efer vegeriya. Şara Kêser Rewanî li ser serî dewrêşê bi cih kir, egal xar kir avête çatê biriyan, simbêl badan kirine perê neman, çapê zirxan bi hev dixistin, qeytana nêrûz û dabanê giran di stû de bi hev dixistin, şûrê qabilme bi kêlekê xist, kêlekê wî da kevirekî û hevalên ketî li dorê bi cih kirin. A bi xatirê te! Got û çû. Dibê Omer Axayê Şerqî, Milhem û Paşayê Milan gihîştin Dewrêş. Edûl jî hat û gihîşt ser dewrêş, hînî sax bû. Serî wî da ser dîz û çongê xwe, bi ser da delal got û giriya û giriya û giriya. Cenga Milan û Êzîdan bi Tirk û Gêsan re nesekinî hetanî ku 40 Îbramê Begdilî kuştin û koma Tirk û Gêsan ji hev belav kirin, her yek bi hêlekê de çû. Milan û Şerqiyan vegeriyane mal. Îsa nemir. Ji birînan rehet bû û Edûl ji xwe rakir. Di pey re dibê Evdî Milhem zewicî, dîsa du kure xwe bûn, dîsa yek nêv lê kir Dewrêş û yek nêv lê kir Sedûn. Wisa jî guhdarên xoşewîst xeleka dawîn ji destana Dewrêşê Evdî hat pêşkêşkirin. Hêvîdar im we destana Dewrêşê Evdî balkêş dîtibe.